Şînê te jî Rêwiyê rêyekê me ku dibêje erdnîgariya şahiyan winda ye hê jî. Tê gotin bi ber pêlên rûbarekê ketiye û li qerexa dareke çiyayî şîn bûye. Li devereke naskirî lê ne gelek nêzîk. Dibe ku bi qasî bêhna nêrgizekê nêzîk be, dîsa jî jê bînahiya çavan dûr be. Lê ew li vir dijî. Eştara serdemiya Mezopotamyayê bû bayê bexşendegiyê û sîbera xwe kişande ser aramgeha bab û kalan. Musê Mexrebî bi rastî mixbereka qedîm e, zor xwe çagekê mezin e, zor qedîm e. Gelek tên meselen têne ser qebra Pêncşema, têne ser qebrê şehîdêd xwe, mirdiyêd xwe. Têne ser mekanê ewî diyê qebrê Şîfa Gerdî, Şehîd Şîfa Gerdî têne ser qebrê wî bi zorî tên. Talî û zehmet û derbederî me yê dîte hel sera vê kurdayetiyê. Dibe ku di revrevoka jiyanê de bêhna we çikiya be. Dibe ku hûn di warê xwe de windayî bin. Lê firîn hûnera her çengekî ye. Şehîd Şîfa Gerdî rolek û karîgeriyeka, tesîreka ê car mezin li ser afiretê hebû. Zorbeya tişt wekî Şehîd Şîfayê nîşa me afiretê day û em li ser bi rê ve biçîn û bi wêrî û bi hêziya hêzbûna Şîfa Gerdî di Bi warê rageyandinê de, mîdyakariyê de bi rastî rolekî êcgar mezin hebû. Gelek edet û teqalîd bêjim li ser karîgerî li ser afretê hebûne. Lê şehîd Şîfa Gerdî ev edet û teqalîde şikandin. Welatê Windayî di cografyaya xwe de keçek afirand. Ku bayê xerbî lê da, tev hebûn lal kir. Tenê dengê şimşalekê hate min. Lorînek bû li ber landikekê di nav. Axa ne çikiyayî ji xwîn û rondikan. Dil dibêje bi lorika nav landikê, Rabe! Şiyar be! Biqîrîne, hawar ke. Bikene. Hişyar be ji xewa giran lorika min. Çima dergûşa min bêdeng e? Ez dixwazim bi çîrokeke kurd dest pê bikim ku timî kalkê min ji min re digot. Gelekî nêzîkî çîroka şîfa ye lê bi awayekî tir e. Digot, Keçeke pir bedew û ciwan hebû çavê her kesî lê bû. Navê wê Zerka Zêra bû. Zerka Zêra xwedî heft bira bû. Rojekê ji roja û bi destê neyaran kete xefka gurekî de. Gurek ku di pey ciwanî û bedewiya wê de digeriha û ew xiste şikefta xwe de û bi kevirekî mezin deriyê şikefta xwe girt. Her êvar Zerka Zêra diba kir wez Zerka Zêra ma xwe heft bira ma. Her heft bira jî her êvar derdiketin li xweha xwe digeran heta rojekê dengê wêna kete guhê wa de û di pey de çûn heta ku ew derxistin û rêzgar kirin ji destê wî gurî. Şîfa kete xefka neyara de. Şîfa xwîna xwe da. Heft birayên Şîfa hene, eger ne zêdetir bin. Ax, asman, ba û av, çiya û newal, ala Kurdistanê lê ya herî mezin şehîd bûn ku para wê bû. Şîfa li vê derê di hembêza axa dayika xwe de ye, ew jî welat e. Şîfa ji destê neyaran hat derxistin û kete cihekî amin de. Li ku lal bûba çivîkek, li ku çilmisîba kulîlkek, li ku giriyaba zarokek, li ku êşiyaba birînek. Xatirxwestinên bêwext para kê be, qêrînên herî delal yê wan e keko.